Digel hatina werzê zivistanê û qeyranên ber bi hawlatiyan ketîn, rewşa hawlatiyan ber bi astekê herî xirab biriye. Li qeza Amêdiyê pêleka befirbarînê bariye, digel hatina vê pêla befirbarînê pilên germatiyê hatine dabazandin û nedabeşkirina sotemeniyê û kêmiya kareba niştîmanî jî barûdûxê hawlatiyan di herî xirabiyê de ye. Ji ber hindê hawlatiyên qeza Amêdiyê dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir harîkariyê digel deverên çiyayî biket da ku rewş zêdetir alûs nebî. Em yê gozê firûşîn, em nokirîn. Nûke me kirî bo bo qeydinoket qeyrone. Belê ev qeyrone ji kîrê bo me hat em nizanîn. Ev e ke em bêjîn çendo baş e çendo xweş e. Ev e netîceyê 26 salî hukûmdariya Kurdan. Nûke ji poş ve dê xelk çi faydeyê bînin. Ev alema xirde min o, ji bin û binya ta çû, kesê çû ew esas tema û alem ya miste'ed e bi xwe dê bi xwe muzahara bike, xwe bide kuştin, hemî şûrê dizya dê kin, dê xeletiya kin, dê xirabiya kin. Çendî sal e em yê vê dibêjin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ev sal e bû sala bê dê wezê hewlatiya baştir lê ketin. Û nexwest me nûke tu yê dibînî em ê nav befrê de û ev e bû maweyê du sal e hikûmeta Herêma Kurdistanê bû devera Kakî ya Amêdî ya Çiyayî ku werzê zivistanê çi hal nîne ji ber sermayê yek birmîlê gazê de hewlatî ew jî sala borî bû û nebûna ratiba. Nebûna her tiştekê dê ev hewlatiya çawa qetî nîtin be vê sarma zivistanê û her hikmeta dibêjît evê heyvê ne heyva bihê dê çareser kein van arîşê Herêma Kurdistanê van qeyrana berî çendekê ku parêzgehê Duhokê seredana Amêdiyekê ey bi xwe rewşa Amêdiya dîtî ka ça ye elesa soz dabû ku ku birmîleke gazê bidene hewlat baba eleqe heke ratib nebîtin birmîlek gazê bidene hewlatiyan da hewlatî ji vê sarma zivistanê rizgar bî û Keyna ma ew birmîl jî we'dê dayîn biden çunku û naden jî ji ber wê yekê ku xelkê bajêra Amêdiyê darê tîne û eger hewlatî dara jî nebirîtin dê çi ketin û eger birî jî nedana birmîla gazê dê sera darbirînê jî dê çin kevne sijna ve û ratib jî nîne ku xelk jî bi xwe gazê bikirîte. Feyzan xelkê bajêrê Amêdiyê dê çi qetînîtin. Alem heta nû birmîlekê gazê were negirtiye. Birmîlê gazê kirî bi 170 hezar e. Yani heta kengî halê alemê ev e bîtin. Yani ma hikûmet çovê xwe naveketin, nabînîtin xelkê wê çi ew dî da menteqê befrîn bila xilas biketin. Hinde menteqê heyên îhtîmal e dê tehemile kin yani hête kirin û cewê wekî ev menteqo nîne menteqê Amêdiyê û dewrûbera. Em hez keyn hikûmet çovê xwe li vê xelkê biketin heke yani dê ji ber destê hem hemiya derkevîtin yani dor dor nehêlona li doristana. Hawlatî dibêjin eger hikûmeta Herêma Kurdistanê barûdûxê aboriyê hawlatiyan baş neket, dê roj bo roj tûşî giriftên berdewam bin. Nexasime di vî demê niha de ku werzekê pirî zehmet e bo deverên çiyayî, rojane giriftên berdewam dikevne di rêya hawlatiyan de. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.